Li ser vê mijarê me mêvendariya Mamoste Nafe Ebdullah Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamoste Nafe cejna te pîroz bê beriya hemû tiştekî. Eve demeke Rojevan got mijara rojevê ew e ku Lindsey Graham pêşniyara avakirina navçeyeke bêçek ango azil kiriye li ser sinûrê Tirkiye û Sûriyê. Di vir de berî ku min derbasî erênî û nerîniyên vê navçeyên bin, eger heye ev navçe were avakirin yanî wê berjewendiya tevaya welatên ku di Sûriyê de destêwerdayên dikin wê li çi berçav bigire ango ew welat wê razî bin li ser avakirina navçeyeke bi wî rengî? Gelek spas. Cejna te jî pîroz bê, cejna gelê me pîroz bê û cejna Serok Barzanî pîroz bê. Bi rastî ev însiyatîv yan ev mubadera Lindsey Graham sînatorê Amerîkî tê wê watê ku îro mexawif hene ku Enqera û Qesed bigihine hevdû li ser destê nîzamê Îranî. Muhawelatin wilo bûn li ser destê Wezîrê Xariciya Îranê. Fe ev metirsiya hanê li cem Amerîkiya heye, ji ber wilo jî vî sînatorî ev mubadera hanê dike ji bo xatirê karibê ku Qesed jî ji destê xwe bernedin nekevê tehalufeke dî de yanî. Ew metirsiya we ew e ku Qesed bikevê tehalufa Îranî, Rûsî, nîzam de. Ji ber wilo hewldanê xwe dike ku Enqera û Qesed li hev bikin ser destê wan ne ser destê Îranê. Belê. Fa evna cem wanê ez wek bê xala sereke ya. Ya dî mesela mentiqa azil em wek Kurd em lê dimeyzênin heger ev mentiqa azil quwatê dewlî Wek wê îtîfaqîya di navbêna Rûsya û Tirkiya de çêbû di 2019 de yan ya Amerîkî û Enqera de çêbû 2019 de. Heke mebest ew bê ew mentiqa azil di mesleha Kurda de ye û Kurdê sûdê jê bigirin û careke dî wek Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî dubare nabê û ev mentiqa ev navçe jî bimênê mentiqeke mehzûlete sîlah ya ew menzûete sîlah. Wê mesleha miletê Kurd de bê. Careke dî êrîş û dagirkerî nayê ser menatiqê me. Lê heger qeseda yan peyede qebûl nekirin ev projê hanê, ev mubadera hanê mentiqa azil, Tê wê manê careke dî dixwazin şerekî derbasî mentiqê bikin û ev navçey hay aram jî dîsa têk herin wek ku çawa menatiqê dî têk çûn. Fe ji ber wilo ez bêjim ev mubadere hanî. Mamoste Nafel vê dirê pirsek heye. Tirkiye dema dibêje wê navçeke aram durist bike êrîş hate ser Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî. Ev navçeya azil heman ew navçeya aram e dirêjpêdira wê yan projeyeke cuda ye ji wê? Di baweriyê min de ez dibêjim belkî tetime ye ji wî ji wî projeyê de yan ji wî meşrûî de yan ji wî îtîfaqiya berê re. Ji ber ew îtîfaqiya berê her du îtîfaqî ya navbêna Rûsya û Enqera de jî, Moskow û Enqera û Washington û Enqera de jî her du jî Sih kîlometr ev mentiqa bimînê bê sîlah, bê çek, qesede vegerê bi şûn de û ev mentiqa aramî têkeviyê de quwatê dewlî çi Amerîkî bin çi Rûsî bin îşrafê li ser vê mentiqeha bikin da ji bo xatirê ne Tirkiya karibê vê mentiqê cardî wek bê êrîşî bike yan tedequlê tê de bike û her wiha qesede jî nebê xeterek li ser ewlehiya Tirkiya. Belê. Baş e mamoste Nef'a weke Kurd, weke netewa Kurd, weke miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Ev navçe eger were avakirin li gorî ku sînatorê Amerîkî Lindsey Graham pêşniyar kiriye. Wê di berjewendiya wan de bê yan ziyan wê bike ya bêhtir? Wala bêguman ez dibêjim wê di mesleha miletê me de bê ji ber bîra me tê wexta Me Kurdistana Iraqê wexta êrîşa hate li serê û hicra milyonî çêbû, biryara 688 hate standin û mentiqa amin çêbû, bi rastî aramî çêbû, hikûmeta Kurdistanê hate damezrandin, întixabat çêbûn, berleman çêbû, federalî îlan bû. Yanî di dimnê vê mentiqa azil de heger em karibin, Em karibin wek Kurd ew ew hîwara Kurdî Kurdî. Em karibin lê xwedî derkevin, cardî îhya bikin û bi serperiştiya Amerîka wek wek dewletek garantor em karibin birêve bibin û em bigihine îtîfaqîka kurdî kurdî û em karibin mukewînatê dî jî bikine şêriyekî di vê rêveberiyê de. Bi rastî hêdî hêdî ev ev mentiqa me dibê emr waqi û musteqbelen herêmeke kurdî çê dibê û mukewînatê dî jî bi me re wek şeraka wek biratî em ê tê de karibin jiyanê bikin. Lê heger qebûl nebê ew mentiqa azir ji aliyê pkk ve bê yan ji aliyê PYD ve bê qenaetê min qey dixwazin ew îtîfaqiya navbêna wa û nîzam da ew herê serî ne îtîfaqiya ku îro Amerîkî û ya berê ku Rûsya çêkir herê serî. Yanî baş e mamoste te bêhtir eger e ku qeseda ango pkk û PYD neke li dijî vê navçeyê rawestin. Dirustbûna navçeya bêçek ya ku Graham pêşniyar kiriye, çi metirsiyê li ser hebûna pkk û baskên wê li Rojavayê Kurdistanê dirust dike? Wala ez dibêjim belkî ewna wexta çek destê wa de nebê jiyana wa hinkî qels dibe yanî ew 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 karê wa hinekî Xwedî bi sîlah tirsa xwe kirine dilê milet de, kirine dilê xelkê de. Heger ne ev sîlahê hanê bê, mumkin e xelk bi vî şêwayî qebûl neke. Îro roj bêtiviyê jiyanê yanî seran ser yanî tu ji mazotê bigire, tu ji nan bigire, tu ji gazê bigire, tu ji tu ji hemû yanî tê bê çi û ne çi yanî. Kehrebe, kehrebe 24 saeta li menatiqna jî saetekê tê. Fe ev xelkê xelkê qebûl nekê wexta ne ji vê çeka wa bê. Bes ev çeka wanê îdara wa û û û quweta wa di mentiqê de ser milet teban bi hêz dikê. Fe ev ev çeke nikarin ji destê xwe bikin ji ber wê milet qebûl neke ev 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 karê kiryarê ku di derheqa milet de têne kirin. Yanî tiştê ku îro ji milet re lazim bi rastî hemû jî di di Yanî di wedekî aloz de ne yanî bi rastî. Baş e mamoste Nefan min bên li ser wê çendê rawestin wekû tevgera kurdî. Heta ku di wê proje an ku di wê pêşniyara Graham de bibine xwedan rol û bibine jimareyeke berçav yanî rêzek an ku hêzeke wa hebe di wê hevkêşê de. Pêwîst e çi bikin, çi ji we tê xwestin heta ku bikaribin siberojê bibine hevbeşê Amerîka di wê projeyê de. Wela ji xwe Kongreya Encûmena Niştîmanî Kurdî ela esas nêzîk bê girêdan. Eger ev mutemer hate girêdan û biryarnê baş vê kongreyê derketin, em karin bêjin yanî mumkin e cardî ev îtîfaqiya Kurdî yan ev hîwara Kurdî dest pê bike. Taban bê Amerîkayê me bi qenaetê min yan ev dewletê xwedî hêz, xwedî rol, Ferensa bê, Almanya bê kîja dewlet bê ve îro Amerîka di meydanê de ya. Heger lê xwedî derketin ev ya ev ya rast e û ev ya dirist e ku pêşerojê miletê me bigihê encamnê baş û ev mubadera hanê jî mubadera Graham herê serî Da navçeke aram çêbibê, miletê me karibê tê de wek min got îdarekek muşterek çêbikê, mukewînatê dî jî tê de beşdar bibin û mentiqê birêve bibin bi şiklekî aramî, ewlehiya Tirkiya jî bi eyn îtîbar bê standin û dewletê derdorê jî yanî Herêma Kurdistanê jî rojane Muzaherat û dirûşm û ewna dijî Herêma Kurdistanê derdikevin ji qîbel vê îdarê ve. Fe wexta îtîfaqî Kurdî çê bibê û mukewînatê dî jî bibine şirîk di vê îdarê de, bi qenaetê min gelek tişt wê serrast bibin. Yanî wek min got yanî nema ev êrîş têne ser Herêma Kurdistanê jî û ev ev ewlehiya Tirkiya jî ku hicetê dike in wela ewlehiya me di metirsiyê de ye ew jî ji ber Encûmena Niştîmanî Kurdî di di ser astê cîhanî yanî dewreke wê heye di aliyê silm aliyê siyasî û silmî de fe û û Û Encûmena Niştîmanî Kurdî bi hewya xwe Sûrî ye yanî. Nikarin bêjin wela ev pkk ye yan wela ev na ji ji dervî Kurdistana Sûriyayê hatiye birêve dibê. Encûmena Niştîmanî Kurdî hewya wê Sûrî ye. Ji ber wilo em bêjin heger îtîfaqîkek çêbê Encûmena Niştîmanî Kurdî tê de dewra wê sereke bê, hecet ne ji Tirkiye û ne ji xeyrî Tirkiye re dimênin ku êrîşê menatiqê me bikin û bêje bê ewlehiya me di xeterê de. Gelek spas ji bo mamoste Nafe Abdallah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu min re bûyî. Gelek spas.